عفرینێ دەبێ بیا kerê be Kurdan li xwe nake. Kilo çima? Erema tiştekî ber kêfa dilê wî bê zaten Kurdan li xwe nake barê li xwe nake. Bes feqîr û mecbûr e. Îcar bindest e û ne bi seriyê xwe ye û ne azad e. Îcar mecbûr e Xwedê wî çi bike qebûl bike. İnsanê bindest jî heynî bîtûnî. Tiştin em dikin û rexmen em pê nerazî ne û di ser xwestekan me re lê em mecbûr pê qiyal bibin û pêdeng bin li hemberê. Çima nebiyame. Hûn yek ji we karî ji me ji temaşevanan re bêje Kurdan çilo ye, çawa ye? Kurdanê ê ker. Nizam xwişka Ferîza bêje ya ez bêje. مشكلة تناي تخواست باش بلي شكري مجي مشكلة جمت تناي Kurdan bixwe wekî gotî ji kulava çê dibe ya ji pûş û qamûşa çê dibe û ser wî jî weke heyar tê girêdan û bin wî jî weke telîz û cil û kulav çê dibe ji bo pişta dewar kerek û xatirek û bergîrê pê birîn nebe û barê giran hate ser û ew jî qolan heye ew ê dibin navê dewar re diçe û paşdûv jî heye jî hezir e ew ê dibin dûvê dewar re derbas dikin. Ev tiştê hûlbûn e. Ferîza Kurdan cemê ji min û çê dibe? Vî rengî ne? في رنگی û jê ana ew Kurdan wilo li ser pişta wê tê danîn û tê xurcik tune ne wek ne a xurcik ne xurcik tune ne. Ne xurcik Kurdan ne barê tune. Ê barê ji bo xwe temaşevan nas bikin ev gotinê menî êge ana em bicînînin ji ber ku karê wan belkî ana tune Kurdan wek anha Hemed Şukrî Yusuf got ku Kurdan çi ye ji xwe ji kulav û li ser wê çerm e çê dibe ji bo xatirê bar li ser kerê bêdanîn li ser kerê têdatîne ew ji bo birîn nebe bi gerek û ji bo mirov jî lê siwar dibin. Mirov jî lê siwar dibin. Belê. Belê. Wilo ye.